بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser ayîndariyê ye. Bêguman wek ku ana em di heyva Remezanê de ne, gerek em bizanibin bê xwesteka Xudanê Hezretê ji rojiya me çi ye. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qeblikum leallekum tetteqûn. Yanî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Ya kesê bahwermend, me rojê li ser we nîvisandiye, mîna gel û miletên berê we û xwesteka rojê ku mirov mirovekî ayîndar û teqî be. Îce teqwaye çi tişt e birayê min xweha me? Dema ku mirov li ser riya Xuda be, mirov mirovekî qenc be, Xuda xêr be, li qenciyê xwedî derkeve, li karê pîroz û paqij xwedî derkeve, ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye û xwesteka wî di wî karî de razîbûna wecê Xuda be û newlo tenê hefza xwe ji guneha bike, ji çi tiştê ku hilma xerabiyê jê tê û jê dûr bikeve. Bi vî awayî tê mirovekî ayîndar û teqî be. Lê belê bera em nas bikin birayê me. Xwedê Teala em ji bo çi dane çêkirin? Bera em bizanibin xweha me. Xudanê Ezzetê ji bo çi em dane çêkirin? Em nas bikin û em têkevin wê baweriyê xwesteka Xuda ji dana me û ji hebûna me û ji çêkirina me ku em bejna xwe ji Xuda re bitewînin, em îbadeta Xuda bigirin. Lora Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Wema xelaqtul cinne wel ins illa liya'budun. Lê belê me nas kir û Xwedê Teala em dane çêkirin ji bo ku em îbadeta wî bigirin. Gayet ji vê îbadatê ku Xwedê Teala li ser me nivîsandiye çi ye? Yanî hege mêj be, hege rojî be, hege zekat be, hege hec be, gayet ji va qas îbadata ku mirov mirovekî ayîndar û teqî be. Ji bo vê yekê Xwedanê Ezzetê di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Ya eyyuhen-nasu u'budu rabbekumul-lezî xelaqakum wel-lezîne min qeblikum le'allekum tetteqûn. Yanî banga Xwedanê Ezzetê ji mirovahiyê temamî re dibêje, îbadeta Xwedanê xwe bikin. Îbadetê ji Xwedanê xwe re bikin. Ew Xwedanê ku we çêkiriye û miletê berî we û xwestek ji îbadetê ku mirov mirov ne ayîndar bin. Ya eyyuhen-nas i'budu rabbekumul-lezî xelaqakum wel-lezîne min qeblikum le'allekum tetteqûn. Ya dîtirê jî em nas bikin ku Ayîndarî, teqwaye, quwêtiya Xudanê Izzetê ye ji hemû gel û milet û olên ê berî me û em jî tebayî we. Ji bo vê yekê Xwedê Teala di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Weleqed wesseynellezîne ûtûl-kîtabe min qeblîkum we îyyâkum enîtteqûllah. Jê tê fêmkirin ku teqwaye, ayîndarî, quwêtiya Xudanê Izzetê ji gel û milet û olên berî me û em jî di nav de tebayî wê. A dîtirê Subhanallah ji navê Xwedê re. Teqwaye ayeta dawî bû ji Qur'ana pîroz ya ku daket ser singa pêxember û Xudanê Izzetê me pê haşyar dike. Dibêje, Wetteqû yewmen turcaûne fîhî îlallah. Hewza xwe ji wê roja ku sibe em herin dilovaniya Xuda bikin. Yanî çi jê tê fêmkirin? Yanî ya însan mirin li pêşiya tê. Beriya ku ecelê te bê, hewza xwe ji wê roja hîsab bike. Roja ku Xwedê Teala hesab bi te re bidê danîn, hê tu li dinyayê û dinya bexçê axiretê ye. Li dinyayê tu çi deyne li axiretê tê zemtî xwe bike û tê rajê. Heke tu mirovekî qenc be li dinyayê, tu ayîndar be, Li roja qiyametê wê cihê te bihuşta Ridwan be û ji xwe heke ku tu mirovekî xerab e û wê cihê te agirê cehenemê be roja qiyametê. Xwedê Teala hefza min û te ji agirê cehenemê bike. Ji bo vê yekê tê binerê ku quwêtiyê hemû pêxembera ji ummetê ware bûn. Ji gelê ware bûn. Û Pêxember jî eleyhî selatû weselam quwêtiya ayîndarî û teqwayê li me kiriye. Gotiye, Îtteqîllah heythû ma kunt. Di hemû şûnê xwe de gerek tu mirovekî ayîndar be. Êce ji bo xatirê ku em nas bikin bêteqwaye çi tişt e, ayîndarî çi tişt e. Em ê kêlîkê herin ba Hatimê Esam rehma Xwedê lê be. Lê pirsîn jê kirin, got çilo bû mirovekî ayîndar? Got li ser çar tişta. Ya yekemîn, got min nas kir, got rizqê min di destê Xuda de ye û rizqê min li Xuda ye. Got di mijara rizq de dilê min rehet e. Yanî hewce nake ku ez şev û roja bikim yek û ez li dinyayê bixebitim. Ez ê kîfafa roja xwe bişuxlim û wekî dîtirê tiştin Xwedê Teala li ser min nivîsandine û emrê min wa kiriye gerek ez bi wa jî mijol bibim. Yanî ez ê kîfafa roja xwe bişuxlim bişuxlim û ya dîtirê jî ez ê mijolî razîbûna Xweda bibim. Got dema min nas kir, got rizqê min di destê Xuda de, got di mijara rizq de dilê min rehet e. Got ya dîtirê min nas kir, got ew karê got Xwedê Teala li ser min ferd kiriye, heger mêj be, heger rojî be, heger zekat be. Kes ji dê li min ve nake. Ji bo vê yekê ez pê ve mijol bûme. Û ya dîtirê jî min nas kir, Got, Ez çilo bim Xwedê Teala min dibîne. Ez li kur bim Xwedê Teala min dibîne. Di kul şiûnê min de, di çûn û hatina min de, di razana min de, di rabûkirina min de, li kur be, bi çi awayî be Xudanê Izzetê min dibîne, ez ji ber çavê Xuda winda nabim. Ji bo vê yekê ez fedî dikim ku Xwedê Teala min di bêemriya de bibîne. Yan min li cîkî bibîne ku ew cî cihê guneha be. Ya çara Got min nas kir mirin ji nîşka ve tê. Ji bo vê yekê min amadekariya xwe jê re kiriye. Kengî tê emrê xwe daye ser sera û ser çava û wego Xwedanê Izzetê me pê heşyar dike û li ber guhê me dixe û di Qur'ana pîroz de dibêje, Wetteqû yewmen turcaûne fîhî îlallah. Gerek li dinyayê birayê min xwe hame. Em mirovna ayîndar bin. Em mijol nebin bi dinyayê ve. Em mijol bibin bi razîbûna Xuda ve. Û taybet di vê heyva pîroz de gerek em van rojê xwe bi valayî ji dest xwe bernedin. Em tijî bikin qencî, em tijî bikin karê pîroz û paqij. Em Quranê bixwînin, em sedeqa bidin û her yekê ji me ji dahma xwe de û li gor qeweta xwe. Lora Remezan heyveke pîroz e, kar tê de mudaef in, xêr tê de mudaef in. Gerek vê heyvê em xwe ji Xwedanê Ezzetê re vala bikin, em xwe ji razîbûna Xweda re vala bikin. Di riya ku em mijol bibin bi razîbûna Xweda. Çi karê pîroz û paqij ê ku Xwedê Teala jê hez dike, jê razî ye, gelek gerek em bi zehfayî bi kar bînin. Bi vî awayî Dema ku tu mirovekî qenc be, serrast be, tê mirovekî ayîndar be. Ji xwe got mirovekî ayîndar be, wê. Wê Xwedê Teala ji te hez bike û em nas bikin jî Îbrahîmê. Ew însanê ku ayîndar be li dinyayê Xwedê Teala li pişta wî ye. Xwedê Teala pê re ye. Nayê têkeve ti astengayiya de, nayê ku ti eziyet bigihê de. Û ji xwe li axretê, axret temam ji kesê ayîndar e. Ji dema ku we nufixe fi sûrî hetanî ku derbasî bihuşta Ridwan bibe. Ji bo vê yekê Xwedê Teala cihê wan naşî me daye di Qur'ana pîroz de. Gotiye in gotiye inne lil-muttaqîne fî cennatên we nehar fî meq'adî sidqin inde melîkên muqtedir. Eva ya besî me ye. Got roja qiyametê em di nav ayîndara de bin û li dinyayê em mirov ne qenc bin û em bizanibin ku Xudanê Îzzetê li pişta me ye. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.